Xerîb ev gunde, gundê Dergela. Nuke hîç kesek tê de maye yan ne rewşa gundiya çawa ye? Hewar dema te baş be. Gundê Dergelê niha yek ji wan gundên qedexekirî ye. Yanî li pişt min diyar e ger dîmenan ji de xuya bike. Ev gelî li pişt min ku ev nêzîktirîn xal e em şên vêrî rûmalê bo evî gundî bikin. Nêzîktirîn xal em bigenê. Ev geliyê Dergelê ye. Yanî di wî gelî de gund di nava wî gelî de ye. Kesek di gundî de nemaye. Niha leşkerê Tirkî hemû xanî û avahiyên ewî gundî çol kirine. Nalên kes biçin nava wî gundî de. Îcar dixwazim zanyarên zetir ser ewî gundî muxtarê gundê Dergelê xwe wergirim ku mam eger tu kerem kî vêrê Salih Dergelî muxtarê gundê Dergelê ye. Mam ez barim tu jî nav gundî de bîyê ji berî ku Belê ez nav gundî de bûn. Em çar mal bûn. Em gundî de bûn û me qeta bûbû. Ez hat me konîmosê ku do û bû me tonka avê virîken. Ez hat me ve li wêrê du teyar hatin. Du teyar hatin ser gundî re. Me nezanî şer çawa çêbû em rexê di gundî bû qirên. Remî lê kir. Ho li vêrê dî got binêrkî top havêtin sorox debobo. Serê gundî don agir berd aqorî û gundî û bû şer. Ew du sê roj bû şer tê de. Baş em berî bên behsa gundî bikin û piştî hingê çi bi serî hat. Wextî hîn di nav gundî de we çawa xwe derbas kir di nav vî şerî de? Seyda em mayîn di gundî de min telefona konî masê kir em hasire bûn. Got ji xanê nederkevin xwe 20 mîtra jî nederkevin. Madem şer tê de ye tirk bi xwe jî Yê remî li gundî kesek û rexê di gundî yê remî û tête me dê li gundî xirab ke. Axî mecol nedoyê li wêrê di gel axiftin molê di gundî de hinde molê di gundî de sê çar molek heta derdikevin. Wila me jî miholekê me telefon kirin bû sayiqa axî du seyare hatin hatin wêrê em pê hatîn. Çawa em hatîn me çi li gel xwe nehêna heta mirîşk û heta heywanê me ndeyim û heta hema rih em derketîn. Em hatî û şehra heta vê govê jî xaniyek peqand. Xaniyê kî bî peqandî? Xaniyê Xeyrî bû. Peqand xaniyekê nîbû vedirê gundî bû. Niza sara bû çi têntî kir muhîm xanî peqandî. Ew bi xwe îna bû xwarê tirka bi xwe îna bû xwarê ev xaniyê peqand. Wekî dî jî hinde niza kelo pelêton hinde xanî evê veder hebûn. Yo min gulê bû ez neçûme nav gundî piştî hingê gotiye tê ve sotîn. Em mala xanî jî yê sotîn ke hela şêwan pir ne saba bû, dor bû. Min cidîya ne ez bêjim ku ew jî xirab bû ne ne bes ew ê xeyrî ê peqandî ew. Baş e tu behsa aqarê gundî bike. Rez û bîstanê tu we çi lê hatine? Rez û bîstan û girê be bûye ji serî heta xurt tête xwarê senê rîborê jî bin ji gundî pê de jî hemî zevî bûn û cihê ovdon û filono bû. Bes of nebû ew von solo me nedikir. Hemiyê sotîn heta Nêzîkî çend dûnemo bî hemî? Ha du rexê te gel rûş ovayî jî rûş helotî hemî sot. Teqrîben hezar dunum te hene. Bi oqar ve hezar dunum xweş te hene. Gel hene. Nêzîkî çend dar û bar li hebîn, çend dar bîn pitir kîj çi cûrê derametî bî çi dar bî? Pitê dar sêv bûn. Sêv bûn, hinar bûn, tirî bû, Gûz bûn, hino hijîr bûn, new hulîko, new'et hulîko bûn, mişmişe bûn, gelek bû, gelek. Em çên bijîn teqrîben çend binê dara bîn hemî pê. Oqor hemî bîte yanî 20, 30, 40. 10,000, 40, 50,000 te hebû. 50,000 xweş te. Çikî te got min bi xwe nêzîkî hezar binê darê sêva hebû. A min hebû, belê. Belê min hebûn. Vica gundiyo hindeko Ama eşmiş pêtê jî hebûn. Nexê gundê me gelekî dor û bor bû. Baş e nûke xelkê gundî çûye kî ve ew çar malê lê li kî ve mane? Ev xelkê gundî biroyê min ê hoviz bû. Ew min bire def xûn keyl def min. Ev ê dî jî ê çûne nav malê mirovê dixwe. Reşîdê çû nav mala biroyê xwe. Newzet Hewesê çû nav mala mirovê dixwe. Em wisa belav bûn. Baş dest xweş mam. Gelek spas Memnûnê te me. Gelek memnûn. Ez sax bê. Belê hewar yanî bi giştî navçe niha yanî bin bandora şerî de berdewam dengê firokeyên çavdêriyê li evî Sunî ku ji sibehê ve em hatîne vîrê dengê firokeyên cengîn tê bihîstinê dengê firokeyên çavdêriyên tê bihîstinê yanî bi awayekî giştî taybetî jî ew gund e dergelê heta ku tu bigihê Bilîzan hemû niha navçeyên qedexekirîne xelk nikarit biçin tê de. Destê te xweş bin spas bo te Xerîb tu.